Li bajarê Köln li Almanya hunermend Cewad Merwanî merasîmeke taybet ji bo nasandin û erşîvkirina Radyoya Yerîvanê li dar dixe. Zinar Şîno wê li gel me be. Zinar yanî Kurdên belkî gelek welatên dinyayê dijîn yanî heza wê radyoyê, dengê wê radyoyê hê jî di zihn û serê wan de maye ka çiqas xebat kirine ji bo zimanê kurdî û edeba kurdî û stranên kurdî. Niha ew çi fikre ye ku birêz Cewad Merwanî dixwaze biketin ji bo wê radyoyê? Dildar Cewad Merwanî hunermendekî naskirî ji Bakurê Kurdistanê. Dengê wî geş di guhên gelek ji temaşevanên me de hîn jî naskiriye. Lê di salên derbasbûyî de ewî erkekî din jî bi xwe spartiye weke xwebexşek ku bi xwe dixwaze di rêyeke din de zêdetir xizmeta taybetî ya çand û stran û muzîka kurdî bike. Lewma ew geriyaye li welatên Ewropî piştre çûye Ermênya û li wê derê li Êrîvanê temamiya erşîva Radyoya Êrîvanê ya stranan kom kiriye, ew anîne deqê wa, tekstê wa stranan nivîsandiye, dengên wan yên orjînal dubare çap kirine li ser CD-yan, piştre jî noteyên muzîkê akademîk li gorî zanista muzîkê hatine nivîsîn û di van sindoqan de çar bergên pirtûkan hene. Ew çar bergên pirtûkan Temamiya stranên di arşîfa Radyoya Êrîvanê de hebûne ku destê hunermend Cewad Merwanî gehiştibûyê. Ez dixwazim yek du pirsan ji Kek Cewadî bikim. Kek Cewad eger kerem bike vê derê. Spas pîroz be dubare berî niha jî ji bo vî karê te yê pir giring te kedeke geleke mezin pê re biriye. Pêşî ez dixwazim bizanibim çend stran di van çar cildan de ne, bergan de ne? 1150 stran û miqam tê de ne. 3250 rûpel e. Bi notayê xwe û gotinê xwe yanî tekstê xwe, analîzê xwe giştî 3250 rûpel e. Ev arşîv ya Radyoya Erîwanê giştî ye yanî û xeynî ji vana jî Deng jî dengê wan ê orgînal yanî 1150 stran tevî miqama dengê wan ê orgînal jî di vî CD de ye. Me got bira winda nebe dengê wan. Car dinê zarû yanî ez zarok bûm min van stranan godar dikir. Îro tev ketin bîra min ez car dinê dixwazim hemû gelê me godar bike. Tiştê pir xweş tê de hene. Dîrok e, çand heye, çiya, erdnîgar. Mewal, gelî, deşt, xwarin, vexwarin, rên ji berî hemû tişt tê de heye. Kek Cawad, tu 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 muzîka gelêriya Kurdan baş nas dikî. Dibe ku strana Seydiko bo mînak li herêmekê ji herêmeke din cuda hatibe gotin. Te ev jî parastiye yan te tenê ya herêmekê wergirtiye? Bo mînak ku dengbêjekî Kurd ji herêmekê gotibe û çûbe arşîfa Radyoya Êrîvanê. Te hemû wergirtinê yan tenê yek vêrjina wan, vêrziyona wan? Na ev tiştê ku di radyo de derketiye û çawa derketibe. Mesela pir gotinê wî, hinek stranê wî hebûn li ba me, me jî seh kiribû, gotinê wî tişkî dibû. Min wana nenivîsand, çi ji destê, ji devê wan hunermenda derketibû, her min wisa nivîsand. Çi di radyo de derketibû, min ê radyoyê, yanî ê arşîva radyoya Erîwanê. Weke xwe. Wek xwe. Tew min nexwest awa tiştekî heta hat milê min, min tiştekî guhartin tê de çênekiriye. Weka xwe wisa orjînal min xwest bi wî awayî hem notayê wan, hem gotinê wan hem jî orjînal dengê wan bi wî awayî pêşwazî miletê me bibe. Kesekî ji Silêmaniyê, Hewlêr, Amed li cihekî bixwazibe ku evê berhemê we bi dest xwe bixe çawa dikare? Li wê derê çap bûyne? Li wê derê çap nebûye. Em hêvî dikin ku em li wir jî çap bikin. Li Bakur jî çap nebûye û li Başûr jî nebûye. Rojava jî xwestin heye. Pir taleb heye ku yanî em bigihînin wan. Bi riya postê hinkî zêde mesref dibe lê em dixwazin niha li Bakur çap bikin û her wiha Bakur gava çap bû li wan ciya jî belav bibe. Min berî niha ji ev pirse kiriye, te hinekê diplomasiyet bi min re kir, te bersiv neda, ez ê careke din wê pirsê bikem ev e. Kê alîkarî kiriye? Te bi xwe li ser keda xwe eve kiriye yan kesekî alîkarî kiriye ji bo hatin, çûn, mesrefa wê, lêgeriyana wê, komkirina wê, dawiyê jî da çapkirina wê? Yanî em rastî bêjin mesela tev çandê her tişt bi ewka wî, bi xêra wî, mişande ciya filana ewan yanî alî alîkariya herî mezin tev çandê kir lê tedî aliyê eborî de jî gelekî kurdê me bûn sponsor û me navê wan jî rêzgirtina wan jî di vê nava vê pirtûkê de nemir kir. Yanî ewan jî me çend rêza silavekî da wan û tê de navê wan jî tê de ye em silavê xwe car din ji wan re dubare dikin. Bibûre ez vê pirsê bikim lê ji ber ku berhemekî pir mezin e, kedeke geleke mezin e ez dixwazim hinekî bizanibim çiqasî mesrefa wê çû. Bawer ke keda xwe ez tu car hesab nakim. Lê bi viya û iya dinê tedî ya beriya viya Aram çapxana Aramê jî yekî çap kiribû. Bi giştî yanî ji notî derbas bû. Keda min tiştê ku min kiriye ez tu car wî ne hesab dikim. 1000 euro. 90,000 euroyê derbas bû. Tu niha kar dikî li ser stranên Radyoya Bexda? Radyoya Bexdayê niha û dengbêjê Serhedê bi giştî 1600 stran amade ye. Û notayê wan em niha çê dikin. Tekstê wan û dengê wan me kiriye dosyakî yanî me kiriye ser ser rûpelekî lê notayê wan mane em nota jî çê bikin û kontrolekî çê dibe her wiha 1600 stran yê Serhedê û yê Radyoya Bexdayê jî ew ê di destê gelê me de be. Kek Cewad, ez te weke hunermend nas dikim bi strana te ya li gel hunermend Şemdîn ya ku we bi hev re digot ka bide min û Bûka min. Ka min. Bûka min e. Ez dixwazim yek ji van stranên niha te li vê derê arşîv kirî, kopileke wê bi kurtasî ji temaşevanên me re bêjî. Tu pir jê hez dikî. Erê, ez ji gişta hez dikim. Ez nikarim cudebûnê bikim nava wan lê. Ez ê rewşim rewşa mala mîna zîna û memê ala. Ez ê rewşim rewşa mala mîna zîna û memê ala. Ez dermanê hemû dila wez meşûqê hemû gula. Ez dermanê hemû dila wez meşûqê hemû gula. Zehmet te xweş. Xweştir. Destê we sax be em jî spas dikin we îro zehmetê dî bûy me. Silav û rêzê xwe. Li ser navê we, ser navê Rûdaw TV hemû gelê Kurd re dişînim, serkeftinê dixwazim. Spas. Saet xweş. Dildar bi rastî jî Cewad Merwanî karekî gelekî mezin kiriye bi erşîvkirina vê û dest pê dike yanî piştî vê radyoya Bexda dibe ku biçe di radyoya Kirmaşanê de li wê derê planê wî hene ku tevayiya stranên van radyoyên kevn ên Kurdan bide hev û bide çapkirin. Ew dibêje arşîvkirina van, parastina van, parastina çand û dîroka stranên Kurdî ye. Gelek spas Zinar Şîno ji bo te û Cewad Merwanî ku we ev agahî li ser vê berhem û ked û xebatê dan. Dem baş.